Ev dem û her çaxên we bi kêf û xweşî werin derbaskirin. Dayikên hêja û delal, kesên di van kêliyan de li me temaşe dike, her wiha jî guhdarî dike. Bi hêviya ku hûn demekî xweş û geş li gel me bidin derbaskirin. Ji bernama Jiyana Dayikê bi xelekekî nû em bûne mêvanê dayika xwe. Ka em wê nas bikin, dayika me ji ku derê ye, jiyana xwe jî bi çi awayî derbas kiriye. Dema te xweş be, tu çawa yî Yadê? Baş im, tu sax bi. Em berê li Ribîata li Ebû Rastê bûn û anha ez hatim bêza nav kurmanca û ez ereb im, ez qîza ereba me, ez edwanî me. Ha ha. Nêvî hecirîn anha hatine li Hesekê nin. Ha ha. Û birê me ê mezin ev meha wî bûyî wefat kir. Meyt ê te jî bi min hatin bir serê kaniyê anîn Hesekê ji Hesekê dîsa vegeran serê kaniyê got li min li serê kaniyê veşêrin. Ha ha. Û Xwedê em hêvî û recayê ji we dikin û ez mebsût im bi hatina we û bi şêfora we û xweşkirina we û serê min ji ber we bilind e. Ha ha. Hûn ser çavê min hatine û ez memnûn im ji we. Gelkî. Ha. Ya de ka em nas bikin jiyana te çawa bû, heyata te bi giştî çilo bû, ji min behsa xwe bike. Ha, wele elhemdulillah heyata min baş bû. Ez li cem bavê xwe jî bûm baş bû, ez hatim cem zilamê xwe jî baş bû. Heyata min baş bû, bes zariyê min pişta min şikandandin, ez bi çolê ketin pişta min şikandandin. Belê. İnşallah rojek werin giş bi pîte bin, bi heyatek xweş hûn bi hev re, am hûn tu xwe aciz neke û her tişt li halê xwe tê. Du zewicînî yek azib. Îro ê azib li dû xwe xwe huner kirinin wayî vê sibê şeveqê teyarayê bimeşin. Wê şev bi şev derkev herî bigihê xwe xwe ji bo nav wê bo deînim. Ha ha û ez li vir im û ew li wir. Ya dê niha xwe aciz nek, ji min re behsa heyata xwe yî berê bik. Berê we çi kar û xebat dikir, ew karê we çawa bû? Welleh me tu kar nedikir, me pezdê xwe hiltanî û datanî û me karê xwe dikir û elhemdulillah wê çaxê dinya bi xêr bû. Te anê ku dendik bavê te erdê acebe şêwa çêdibû. Wê çaxê xêr hebû. Bi Xwedê me esr bi bermîla av di koncal di kola me av berdayî me sibê zû gazê çû datanî her cebeşek çêdibû awa. Me têrî bêje bela me goncal çêdikir me av herkê misînek av berdayî. Ê wê çaxê rehm hebû, şifatî hebû. Ê ana xwîn dimeşe wê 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 dinya çawa bibe? Belê rast e. Xwîn û av li cem hevdu dimeşe? Ha. Belê. Ma wê çawa Xwedê xêra xwe bide? Belê gerek em bi xwe bi xwe jî xêra xwe bi xwe bi xwe bikin ne wilo? Gerek em ji hev re baş bin, gerek em bi hev re yek dest bin. Na wele em destê wan in, heya mirinê em destê wan in. Sax bi yadê. Gerek me re jî bi hev re. Meselen cîranekî min piçekî aciz be ez herim ber dilî wî bidim. Cîranê min meselen pêwîstiya wî tiştekî hebe em alî wî bikin. Welleh bi Xwedê cîranek ji me aciz nebûyî û rokê cîranek nehatî ber devê derî negotî ca Mehmûd ev ya peyva te yî. Belê rast e. Elhemdulillah. Serê min ji ber me bilind e. Belê û çiqa me rewlo mirtah lewlo yadê. Elhemdulillah heya îro kesekî wan ku negotî. Belê yanî niha dema berê we çi kar û xebat dikir? We çawa dewê xwe dikila, danê sibehê hûn kengî radibûn? Dayê sibê zûkanê me karê xwe dikir, me dewê xwe dikila, me nivîşkê xwe dixist çikê xwe ya şîrkê xwe me hewa bilind dibû nivîşkê me wa dibû me radibû dihilan rehmetiya ca me dihilan û dixist atla heya dicemidî me toraq germ dikir me dew dikila her min kilek li meşkê dixist me lopê xwe hewa jê derdixist. Yanî tu cihatî bû tu ji heq xwe derdiket wê çaxê. Wa ez metka te bûm. Belê. Ma ez wek anha bûm. Min çû nan anî jinikê go go wele min gotî ca Mehmûd dimeşiya go min got min ji vir nigê wê dihat. Tu bine bê çi pişta wê daketî du reb te nan nika rahijî. Zan wexta mere ne mirtah bi mere ne. Mehmûd pişta min danî û bavî pişta min. Salê çûnî vî çaxî min bi teyarê wî rakir Şamê û îsal di wexta xwe de ev hadis pêr çêbû. Yanî îsal du sal me çavê xwe venekir. Wellehîn wexta hadisa wî te hewşa me bî ta ji seyara û ji ubadila te ax bavê te li erdê ne ez û qîza xwe tenê bû. Xwedê qewetê bo diya dê. Welleh. Însan jî qeweta wî hebe baş e. Qîza me gulakê wê xilas nekite wê dîtî. Kir ji min bê demên berê we nanê xwe çawa lê dixist? Nanê te xweş bû nexweş bû? Welleh me her nanek lê dixist awa bû. Belê. Nanê sêlê ektir jî jê razî bûn ya ê tenûrê? Ez ê tenûrê jî zanim lêxim ez ê sêlê jî zanim. Belê. Dî niha hinek dayikê me henin digoyê tenûrê me berê çê dikir, tenûra me di malê de hebû. Bes yê sêlê naa. Wa tenûra em sergirtî hawar kêleka xênî. Belê. Ez her nan kilo yetxim away. Belê. Îca keska layê tiyê min digo digo ce metka min nan lê dixê hingî dora nanê bi kenarê digo mere sêniyek rûn lê belek dernakeve. Belê. Digo dorayê wilo piçkî dihêle. Herê a anê ku mere dihêle. Belê. Ya dê niha ji min behsa berê bik. Xwarinê wey berê çi bûn? Hê em qala nan û nanê sêlê dikin. Xwedê xwarina me berê me birxur dikeland, me birxur çê dikir, me şiîre dibirîn, me diqeland, me giştik dikir, me mûna xwe zivistanî datanî, me çêlek ser jê dikir, me goşt dixist kuna, goştê xa me xwê dikir xist kuna, ê me davê ser benika, me iş dikir, me hiltanî ji wana zivistanî me çêkin, me ji wana zivistana xwe me çê, salê me çêleke ser jê dikir. Ha îca me goşt me dikir, hanî ko zîftê rê wanî ko tenik û me rat dikir û me xwê pê wer dikir me dixist kuna û me derê kuna ba dida. Ev kun çi nin ya dê we çawa çê dikir? Meşk, meşk bûn wek meşka bûn. Me dixist çîkê dixist di baxê îca dibû wek kuna. Aha me ava xwe dixist kuna xuta min beriyê bûn. Me dixist kuna me digot wê bicemidê hetanî ser evzê le me digot wê bicemidê ji wan em pê dew bikirê. Belê rast. Aha. Tu dewê xwe bi çi dikila? Kengî sibeha radibû te çê dikire ev karê xwe? Xuta pez radibû ji sewderiyê em radibûn me dew dikila. Wê caxê belkî hîn ro xweşik derneketibû. Ya çi ez dibêm ji sewderiyê nîvê şevê pez radibû têdî çû çolê em radibûn me dewê xwe dikila. 10 cî 15 cî dew bû me dikila heya me dewê xwe dida ser me dew dikila û camî jî diqustand. Me taliya taliyê îcarî me rûnê xwe hiltanî û lepek rûnê wan û ku me dixist çîkê xwe hiltanî. Her pênc roya şeş roya me du saet lê awa rûn dadigirt. Rûnê rûnê ê her tedî ê hilandî. Niha ew rûnê we gişt têra we dikir ew zivistan. Niha me difirot weyî. We difirot ek te ji we nedihişt yanî. Me me dihişt ji xwe xwarina xwe. Bes me difirot ma me çi bikir neh deh hîz me dadigirt ma me çi bikir hezê. Rast e belê. Yerê wey yerê wey sed pez bû wey. Belê. Û em derketin çiyê çiya xweş bû. Berx li alîkî ca wê çaxê me berx me çend berxê me vaya me tev yekî dikir yekî jî ji berxê xwe tev me dikir ji bona tedî kal bihêr ji bo berx şîr vebin. Belê. Ha ha me wer dikir. Ya dê hûn çend rol wir diman çend meh hûn diman? Bi xwedê derna em tedî xuta buharî em diçûn heya derrasta em vedigeriyan. Belê. Yanî mehek du meh diket û Heya derrasta em vedigeriyan. Belê. Heya derrasta em dihatin pirêza. Eyoy. Ya dê niha tiştekî din, meselen dayikên me berê ektirşî tiştê xwe ser desta çêdikin, livînên xwe ya jî neqiş ba, tentene ba tiştên. Ya dê min neqş û tentene çênên bes min li hêv deribandin. E te çawa dideriband, tu çiqas tê tewilî? Bi Xwedê li hêv li ber min saetekê, saet û nîvekê dima. Min dideriband. Belê. Bes welleh min neqş çênekirin. Belê. Mezra min ji te re bê min neqş çêkirî na. Belê. Ha. Û bi Xwedê karê malê jî Yanî ez dibêm tu tiştek ji destê min neçûyî. Maşallah yanî te her kar kirî di nav malê de. Tu zanî ana vayî çar qîzê min bû. Min rokê ji qîza xwe re negot rabe vêya vê firavînê çêke xwe ji min girtin. Xwe ji min girtin. Ew çêkin ji bo ne teavên te dixwest bi destê xwe. Xwe ji min girtin. Min çê dikir li min nerîn. Ana vêya min rokê jê re negotî rab aqil me bi xwe re were çêkin. Hemdullah serê min li ber bilindê. Sed mêvanê min be ez ciyê xwe ranabim. Belê rast e. Ha bes nanê ez çêkim kes nizane çêkim. Belê. Nanê Nekê dê û keç nabin. Nanê ez çêkim salê çûnî min nanek çêkir qurbana Ebû Mehmûd. Belê. Min xel ezivandin. Got diçûn malê got digot kuro me di heyata xwe de merge wek vê mergê nedît û bi eqil nedî û me nexwar. Belê. Destê te sax be. Ha ha. Şala tim û dayim wilo ji xwarina te û ji te razî Min got ma her kes zan xwarinê çêk. Her kes nizan xwarinê çêk. Elhamdulillah wella ez nanê çê dikim. Ez ê sed mêvanî çêkim. Bi herama Xwedê salê çûn me kîvanî tê danê mala erxem zariyê xwe xistin dawa me. Min nan çêkir 25 îsan hatin. Min nan çêkir. Digo ya welo û digo ma tilê ne lehem û û û birxul min hate ade. Niha birxulê te ya de yê destayî ya ê cah? Wellehî heya niha heya zariyê min li ser hevdû bû min dikeland. Erê. Ê zarokê min çû ez û heme her sê mane. Ez ê birxulê çi bikelînim? Belê. Ya de niha dema wê jî her kes niha birxulê xwe çêdike. Ji min qalbik berê demê we çêdikir. We çawa çêdikir? We kengî dest pê dikir? Me dikelan berî anha ji anha pê bi xelkê dest pê bikin. Payîz. Wê îca ê bikelîn ji xwe dikelîne. Wê îca bibê berê xirxik dihat wê de. Xirxik dihat wê de mesxere bû de îca sindik jê bigir û danik jê bigir û tîkê bigir û bêjingê îca anha bû rehetî dibê êş giş tikî herkê li halê wî dixikîs. Belê. Ha. Tiştê herî xweş ev. Em hebgekî rehet bûn. Niha yadê we çawa sindikê xwe dihêra, we çawa çêdikir? Bi xwedî keçika min me sindikê xwe dêra xirxir dihat wê dira me bi birxurê xwe av dikir û me dixist xirxirkê dihêra tev hevdu bû. Îca em ê zê rûnişta me me yê bêjin bikiraya me yê xişan jê bigirta me yê sindikê hûr jê bigirta me yê bi kutilka jê bigirta ê din me yê jê bigirta ana bû rehetî. Li beledê giştik cahiz em tînin kîtka dem tînin malê. Yadê niha destar dema ku bi destê xwe dihêran û çêdikirin tu giha ser. Ah, va destarê min wa dudin in. Destarê te hîn hazir in. Ah, ah, haway. Belê. Destarê min wa yî. Bi xwedê min firîk çêdikir, min ava firîk dida ser, piştî min goştê xwe dikela, min ava firîk dida ser, min destarê xwe datanî, min dihêra, min firîkê xwe pê dadikir. Maşallah, destê te li ser sivik bû. Ah, min pê dadikir, firîkê me re dihêrê û me re dimînê, eklawê tinin. Bes ê car bi car me re dihêrê, Wek mere nuh bişewitîne. Belê rast. Ah, firîkê xirxir keyf madê min çûye min ji xwe bi destê re dihêra û min pê dikir firavîn. Belê. Yadê niha dema tu li cem mala bavê xwe bû piştre tu hat vê de tu ya bo we çawa hevdû dî, we çawa hevdû nas kir? Bi Xwedê keska bavê min me hevdû nedît. Qey nisîb ji Xwedê bû. Belê. Xalê wî li zêdiyê bû, du sê cara hat mala me. Belê. Û ilm da vana em berdê lî da hevdu. Rehmetiyê birê min wa çû zû diçû ev pêşe salî wî çû ez bûm berdê lî ji birê xwe re. Ya dê berê çima ev adatê we yû teqalîdê we herî zêde berdê lî didan hev? Em tu zanî em çend heb berdê lî ne. Yanî meselen di nav vê deran de aciziyekê heba her çar dilê wan dî. Ha. Xwa me a sefer berdê lî bû. Ew jî mir û wa wî bi berdêliya min ew zilamê xwe tev di berdêliya wî ew zilamê xwe tev di mir birê min. Rehma Xwedê li wan Ê te jî be. Û xwe hak min li Til Temirê ew jî berdêlî. Zilamê wê jî birê min jî mir bes xwa min û zilamê xwe sax ew jî ne mirî ne sax in. Belê. Ew jî sêvka zilamê wê ji kuştû li erdê min xwe dirû. Belê. Ya dê niha di vir de li gorî reya te tiştekî baş e berdêlî. Yani te dî demên berê digotin li gorî dayikê me digotin madiye piçikî kêm feqîrtî hebû didan hev ji bo qelen ma qelen û ev Ganê anha ez Gelek jî digotin adat adetek bû. Mala bavê min gewî bûn. Mala Ebû Mehmûd feqîr bûn. Belê. Hatin hevdû qet nisîb bû. Belê. Got em ê zêr çi bikirin çi bikirin çi bikirin. Bavê min got ê me zê vazna ji kîza xwe re bikir. Vana got em nakirin. Bavê min got ez jî nafikir. Got ez ê bikirim wê bi her ji xelkê re. Wexta bûka min bînê, bûka min ji wê bîn ji lawê min re. Welleh bi Xwedê du gogê dêrî rêzek û yek ê din ê vanê dirêj û û pênc zêrê sax û zêrek têrî xelkê berê kitan çêdikir. Kitan xwe da zêrek kir ji bo ne elagê ne bi xêr û ne bara. Ana xel ser serqo diger kes nabê çir tiwanî koy. Dinya bû hurriyet. Digo kemal û ismet o dinya bû hurriyet o. Çima vê gotinê ana wilo dibêjin? Çima wilo digotin ev gotin? Î erê ana dinya bû hurriyet wey. Berê hurriyet tune bû. Berê nedê hûn çawa derdiketin hûn çawa dihatin? Kî mirî bû zilamek rûniştaya ku te kursiya xwe daniya û tu li cem rûniştaya. Belê ev tişt tune bû. Ana ev tişta tune zilam bim ana Ebû Mehmûd li mal bin ne li mal bin mêvanê min bê ez nan çêkim ez wan rûnê bixwim vexwim dinya xwe dim a wan û dixwim. Belê rast e. Ma xuda me dibê dibê ha mal şêrê ha jin ha mêr. Ha wexta meriv ji xwe saqit bi hurriyeta meriv mire zilamê meriv hurriyetê dimire. Hurriyet jî a muhim çi ye bi exlaq û bi keramet bi îhtîram be. Were li ca Mehmûd nenere. Tu her kevirekî bilind bike ez di bin de me. Bes mixê min Mehmûd û bavê Mehmûd birî. Niha ya dê jiyana te çawa yî tu derdoran te derdora te cîranê te çawa ne bi te re? Walla cîranê min walla cîranê min baş in. Wexta me re baş bi cîran jî baş. Ew jî rast e belê. Ha destê me re de yî. Cîran destê me re de yî. Li hemdila heya niha me dilê cîranekî neştî. Û me bi cîrankî şer nekirî. Û em li mala xwe mebsût in. Cîranê me jî ava cîranê me derî derî ava ye. Ê saeta we xweş be hûn lo tim û daîm bi hev re bin tişkî xweş û zêde. Û ev xaniyê pas me cîran tê tinin. Belê. Mala xanî apê wî anha giştî derketin çûne Elmanya. Xanî ji mir mayî. Belê. Ya din has tişkî din bêjim. Ana wextê mûneta ye. Mesela demên berê û ana. Hûn hezirê xwe çi dikin, we çi çê dikir? Anha. Ava becana, mihemera, her tiştî. Mihemera min çê kiriye. Min mireba çê kiriye. A şinşilo. A a min şinşilo çê kiriye. Min mireba tirî çê kirî, min xist xestalê, min estirand. Û min xist parzûn, min estirand û min keland, min kirî dims. Tê dimsê bixwe zerê tev dim. Sebra min li qirçqirça nav diranê me re nayê. Ez di berê xesala min tune bû. Min di safokê di esirand, min pincik jê digirt. Wexta îca tu nexist parzûn wek dew, wek rûn. Ew mirdika têr derdikeve dim war reş dibe. Ha îca ez dixim parzûn jî ez diguwêşim wek rûn. Ew ava der ez ava xwe didim ser. Du beroş av û beroşek şekir û nîv beroş av. Ez tevê qetirê dikim û ez dikelînim ez dikim dims. Ez dimsa xwe jî çê dikim, dimsa xwe jî ez giş tigê xim elba dixim ber ratim. Û penêr ez çê dikim elhemdulillah. Penêrê min sala berê min îsal şand Kurdistanê bîdonkî ahwa û afirê. Keşka min çû haziz bavê çê û mihayê neqediya vegeriya. Bir ji birê xwe re. Kê tu dîdî tu got penêrê ne. Tu ji destê min xera nabe. Kelek zêde li xwarina te keve tu carî tiştê te xera nabe. Belê rast e. Û taybet gitilê miqate be. Ha, bîdonê min mezin bû qetir mîza min. Min li hundirê hemama xwe danî bû hema av her etûr li ser bû cîr berra tune bû nikarî texte berra min goyê berra dê min bê xwarê. Belê. Heya bû zivistan min bir hundir. Li hundirê hemamê hema av me serê xwe bişta, me bi hundirê hemamê bişta, derê wê girtî hema av ser diçû. Belê. Wallah. Belê. Ha, welhemdulillah me penêrê xwe jî çêkir û me mûna xwe yê zivistanê jî danî. Belê. Dikana min jî heye wallah ma ez navên dikane bes mere bi elbikê ahnê ku mere mêvana bi rê nake. Na tişt yadê ne ser desta bi valayê. Kî dibê niza wî ma dikan ma xwarin li dikanê heye. Yadê mêvanê te hatin tê çir ji hundirê xwe dernexist ser tebeka xwe deh bîstê nîka danînê tê çir her elbikê dikanê her kî xwestin du du cara tê têx ser pariyê xwe. Yarê ma ne werî. Min re va tu derxwe wanî ku yî tu elibata derxwe wanî ku tu mehtiya derxwe wanî ku yî tu çî derxwe wanî ku yî. Elhemdulillah ez vî hawî re na. Me got dustê xwe am çêkirî xistî berat. Min çêkir. Me bi reba xwe çêkiriyê. Min giştik çêkirî. Destê te sax be. Xwedê qewetê bi te di. Înşallah tu tim û daîm kar bi vî karê xwe Wallah daîm elhemdulillah. Ez giştikê xwe min pel da girtinê. Min giştik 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 mûna xwe zivitan em sê hebin a. Belê. Ez hesabê mêvana dikim. Rast e. Ez ne ji xwe çê dikim a. Ez hesabê mêvanê xwe dikim. Belê. Salê çûnî min kes nizanibî min çi qas te dagirtibû elhemdulillah ez ne poşman im. Mêvanê min hat ez ser bilind bûm. Min dibir bi datanî ser tebekê ha tebeka ku anî ku min ser tije zênî dikir û min dibir min digot de bixwin heya hûn karibin. Belê. Saeta te xweş be. Ha. Ê wellê Ê dikanê me rê anî ku piçik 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 herkê ew ê wa bikin xelas kin. Belê rast e. Têr naxin wê. Ne Husênî anî ku me re dadikir wê. Belê wallah. Yarê qîza min. Belê. Ya dest kêfxweş bûm te nas kir. Saeta te xweş be belkî te jî teeban. A te jî xweştir û hûn gelek ez jî bav kêfxweş bûm. Belê. Û ser çavê min re hatinên û ji wir heya vir. Ha ha. Saeta te xweş bizan te tiştek ji bîr nekirî tu dixwaz mer qal bikî. Na na min tiştek ji bîr nekirî. Hûn carek din hatin min anî bîra me ez ê gişkî ji wer bêjim. Sax bû yadê saeta te xweş be. Ahla û sahla hûn ser serê min hatine. Sax bû yadê. Ahla û sahla ji wir heya vir. Dayikên hêja û delal kesên di van kêliyan de li me temaşe dike û guhdarî dike, bi hêvî me wejiyana dayika me jî bi awayekî xweş û geş da guhdarîkirin û temaşekirin. Niha jî ji bona we dibêjim hûn her şad bin.